فرماندهین پشمرگی لباشک را گهاندن پاقشکرنا نحیه جبومبین چاندی ده قوناغا دماهیه ده و لدیف داره و برو برپرسین باشی که دشین دست بکار بن. پشتی 15 روزا ji dorpêçkirine û hêzên Pêşmergê Kurdistanê heftê vê heyvê kontrolkirina başîkê ragihandî di çarçovê operasyona kontrolkirina Mosul da ku hevdeyê heyvaborî hat bû destpêkirin. Fermandeyekî hêzên Pêşmergeyê ragihand paqijkirina başîkê gelek nemaye û li qonaxa dumahiyê de ye û di demekê nêzik de rêveberê nahiyê dê dest bi kar bît. O got dê bi rêvebirina başîkê teyne dest hêzên asayîş û berpirsên berê nahiya navbirî bi rêve dibirin. Welatiyên sivîl jî dê zivrinîna cihên wan a sermal û milkên wan e û Daeş ji berî ji dezdana başîkê beşekê zor ji nahiyê bombarêj kiribû. Piştî kontrolkirinê ji lê hêzên Pêşmergê ve tîmên endazyarî paqijkirina mîna mijîlî ji navbirin û helgirtina bombên çandiye. Wî fermandeyî diyar jî kire tîmên wana hemê tunêl û cihên giştî paqij kirîne bi tinê hindek mal mayne û avahiyên hikûmî ziyanên zor bernekeftîne. Avahiyê rêveberiya nahiyê wek fermangeheka Daeş dihate bikarînan. Daeş ji bilê bombarêjkirina wan cihane çendîn tunêlên dirêj çêkiribûne ji bo xwe veşartinê û beravanîkirinê. Li demê nûke de hemî ew tunêle li bin kontrola hêzên Pêşmergeyê de ne. Li dîfê gotinên wî fermandeyî dirêjiya wan tunêlên Daeş di navbera 300 metr bû 700 metran e. Li rojên destpêkê ji kontrolkirina başîkê Pêşmergê hejmareka çekdarên Daeşê kuştîne ku diviyan beref Mosul biçin û hejmareka diya çekdarên teroristî Daeş xwe peqandin. Ku hindekê ji wan di navxwana tunêlan de xwe peqandbûn. Prosa paqijkirina navenda nahiyê beref dimahiyê ye û divê te dilniya bînin ji paqijkirina wê û dîv darekê bi hawlatiyan bideyn bêhna ser malên xwe. Li demê nûke de avahiyên hizbî jî hatîne vekirin û karên xwe encam didin. Her wasa Daeş ziyanên zor bi cihên aynî û malên welatiyan gehandîne.